Niha em li rojeka ew de ne, rojeka teng de ne. Li niha li Rojava şer e. Ew DAIŞ li Helebê niha şerekî giran li Helebê de çêdibê. Ji xwe Êzidiyê me ji Efrînê revîn hatîn niha li Şehba ew jî li wê derê cî girtîne. Bilanê em xwe nexafînin em nebêjin şer ne li aliyê me ye. Îro ez berxwedaniya miletê me yê Rojava ez berxwedaniya wan lê pîrozî dikim û ji çayê Şingalê heta wê derê silavê min ji hemû re hene û ez dibêjim her serketin amaye û her amaye. Îro niha bilanê em xwe nexafînin em nebêjin ne li Şingal de şer e. Wextê li milê Rojava li Li Şehba bê, li Helebê bê, li kî dera Rojava bê şer bê. Tu tişt nêvîna me û Rojava de nîne. Îro me hajê xwe nekir û me em li ber xwe nesekinîn û me hêzê xwe bi qewet nekirin weke Asayîşa YBŞ'ê ye, YCŞ'ê ye. Îro me Me qewîn nekirin. Bila em nebêjin ne li Şingalê jî, bila em nebêjin heyketa Şamê û Helebê û keta Mûsil de li serê me ye jî hey me ha jî xwe nekir. Ew jî dibe weke fermanekê û ji fermanê bitir ev ê nexlê wê ête serê me. Lazim em li hemû cî de ha jî xwe bikin û em guhê xwe bidine xwe. Em ne weke nexla dîtirê me got li li Mûsile û li Tilehfere û nizelkî derê ye ne li me ye. Bes ji wan bitir hate serê me. Ji wan bitir qetil'am kete ser me de û heta niha keç û xwişkê me hî ji li destê DAIŞ de ne û zarokê me heta niha hî ji destê DAIŞ de ne. Îro ew wan zaroka tînin bi zimanê daka xwe jî nizanin. Daxwaza me heye miletê me vê nexlê hajî xwe bike. Ne weke nexla dîtirê lê bê û ez serketinê ji wan îsanê niha li çepelê pêşî de li ber xwe din hevalê me yê Qesedê ez silavê xwe jî jê re dişînim û ez dibêjim serketin awa ye û serketin her ama ye û her ama ye. Hey cinosaydê me îro hatba qebûlkirin DAIŞ nikarî xwe li Şingal de nû bike. DAIŞ nikarî, DAIŞ wî nû dîse xwe nû dike, bila nebêjin DAIŞ nîne. DAIŞ wî rast weke çaxê berî çawa dihatin, Cebhilnesir çi tişt e? Cebhilnesir jî DAIŞ e, xêrib şiklekî dî navekî dî li xwe kirine, ew jî DAIŞ e. Hey cinosaydê me çêbibe niha DAIŞ nikarî xwe bêje ez ê xwe li Şingal jî de nû kim û ez ê xwe li derekê de. Niha li hemû ciya de xwe nû kiriye. Li Iraqê de xwe nû kiriye, li Rojava de xwe nû kiriye. Em jî parçeke ji vê ji vê ewê ne. Bila em nebêjin Ne li ser me ye jî. Bes hey cinosaydê me qebûl bûba îro nikarîn DAIŞ nikarî wisa bike. Bes îsanê cinosayd qebûl nekirî destê wî jî li destê DAIŞ de ye. Ew dixwazin van eqliyatê kiçkok van van eqliyatê kiçkokî li van dera de xelas bikin. Ê bes ew îsan niha ez bêjim heta Şingal jî ne Şingala berê ye û ne ew wextê berê ye. Berxwedanê Şingalê jî heye. Bes ez karim tiştekî bêjim daxwazeke min tenê ji miletê me heye. Wî tiştî ser xwe qebûl nekin hebî dîtirê. Tiştek çê bibê jin, mêr, zarok bila hebî dîtirê ciyê xwe nene îsanekê û ciyê xwe nerevin. Bila her Xwe cî de bigirin. Bila vê nexlê em hemû li çayê Şingalê de çayê Şingalê be gora me ne em çine ber nimetê alemê alem nimeta li me bike. Alemekê dinyakê hemûyê bihîst çi hate serê me ji xwe dinyayê xwe kor kir û xwe ker kirin got me tişt nebihîstiye me tişt nedîtiye me ji xwe em jî re em jî rixmî wê tiştî de em jî rabûne ser xwe em jî ne di xema wî ne xwe kor dike xwe ker dike hemdila xortê di me hene û keçê di me hene û berxwedaniya me heye li çayê Şingalê de. Heke mirov ne bi dest yek weke yekî bêje heke mirov ne bi destê xwe bike behweriya mirov destê yekî din nayê. Ji ber hingê behweriya me bi gelek tiştan nayê me behwerî da gelek e. Behweriya me ji xwe niha bi yekî nayê. Ji xwe niha dîsa berdewam dike DAIŞ li hemû cîha niha Rojava jî berdewam kiriye. Dîsa alemekê xwe ker kiriye heta Ev tişt berî 2014 jî ev tişt çêbû li Sûrî teqandin çêbû, kuştin çêbû, xwîn hate rijandin, zarok, jin dîsa ke dengê xwe nekir. Li Bexd li Mûsil çêbû dîsa me guhdar kir. Talî geha me jî. Ê vê ca niha jî em godarî vî tiştî dikin û alemek jî godarî vî tiştî dike. Zanin ev tişt DAIŞ diharî bûye, DAIŞ kî ye? Ew ê Tirkiya ne. Dîsa Tirkiya DAIŞekê xwe çêkiriye. Ê em mirteziq in evê evê pîst û çepel hemûka xwe kiriyek dîsa hicûmê ser dinyayekê dikin. Hemdile ne weke beriya hêzên me hene, qewetên me di eskerî hene. Heta bi zarokên me heke ev tişt çêbû em ê vê teq em ê li ber xwe din. Em hişyarî bûne, em gelekî şane. Derbê me gelek giran em gelek derba birîndar bûn, em wan birîndara hesiyane. Em careke dê em dest danaynin ji van wan westexa re û ev ev gotin DAIŞ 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 çi bû rihînî emelî bi xwe ve dikirin şixulekî karekî çepelê dikirin xelkê ji ber baz da vê teqê ne wiha elhemdullah çiya Şingarê her kevrekî çiya Şingarê şervanekî me li ber de ye egîdekî xweşmêrekî êzdiya li ber de ye egîd û xweşmêr hişk kenê çiya Şingarê çêdibin weke Derwêşê Evdî weke geleka Dîsa hene hemdila û em vî tiştî ser bilind in li milet miletê xwe, şervanê xwe, bi qewatê xwe yê eskerî. Ev tişt înşallah dubare nebe li ba me. Me divê alemek jî hişar bê, yekî bi destê wî ve bê hişar bê, yekî dibînê xwe kor neke, li vî tiştî ve rabê, berev tişt dubare nebê. Banga me, hêviya me ji miletê me heye, ji xortên me heye, ji pîr û kalên me de heta heye. Li vî tiştî di hişyar bin û destê xwe bigine destê êk. Dîsa hovê DAIŞ rabûne, dîsa weke 2014 divên êrîşekê bînî êşeke hovana ser miletê me, ser axa me, divê em vî tiştî berdewam bin û em ederê xwe bikin û îşela me ederê xwe kiriye jî û me hêvî ji miletê xwe ne bêtir destê xwe bidine destê yek û du.